behsa hejmara penaberên Ukraynê bikin ji destpêka şerê ku dest pê kiriye li ser welatê wan. Li vê derê heta niha amarên ku hatine belavkirin dibêjin 4 milyon û 500 hezar Ukraynî ji welatê xwe derketine, beşek ji wan a awareyî Rûsya bi xwe bûne, bi taybetî yên herêma Donbasê 53,300 kes derbasî yanî Rûsya bûne. Her wiha li Bîlarûs jî hejmareke zêde çûnê. Li vê derê Moldovya heye ku cîrana Ukrayna ye, 103,254 Ukranî berê xwe dane wê derê. Li Romanya 63,192 kes çûnê. Xwe xelas kirine ji navçeyên şer. Slovakya 101,529 kes çûne. Li Polanda herî zêde berê xwe dane wê derê hûn dibînin sinûrekî berfireh heye 756,303 kes ji Ukrayna koçber û penaberî vî welatî jî bûne. Eva welatên cîranên wê Moldovya bigire, Slovakya, Romanya, Polanda, vê derê jî Belarûsya, aliyê din jî Ji xwe Rûsya û ev herêma Krîmya ye. Li vê derê xelk direve ji navçeyên şer xwe digehîne wan navçeyên ku aram in. Hungarya jî ev qas sinûr heye li gel Ukrayna 157,004 kesan berê xwe daye wê derê ev hin amar in. Hin welatên din jî 133,876 kesan berê xwe daye ew ên ku bi ser van welatan re çûne, çûne welatên dûrtirên weke Elmanya, Çîka, Fransaya, Slovakya û yanî navçeyên dûrtir ji van welatan hevqasî koçberên Ukranî berê xwe danî ji bo ku ji şer parastî bin. Eva rewşa koçberan e lê belê pêşwaziya van qewelatan û yên endamên Yekîtiya Ewropayê ji Ukranya nake wek pêşwaziya koçberên welatên din e ji ber ku ew Ukranya weke beşek li xwe dibînin tevî ku di resmiyetê ji de wisa nebe lê ji rûyê dîn, ziman, reng weke ew dibêjin wiha ne. Hin çapemeniya van welatan bi vî awayî romal dikir, rexne jî li wan hatin girtin.